Arkeologên İsraîlî deh sal berê li bajarê Majdal sinagogek bi mozaîk û weneyên rengîn dîtin. Ev herem welatê Meryema Majdalê ye ku yek ji şoperên Mesîh İsa bû û di İncîlan da navê wê gelek caran derbas dibe. Wan niha li aliyê din yê rekeke sereke sinagogek nû ya din kişf kirine. Ev cara yekê ye ku ji serdema Mesîh İsa vir ve di sinagog li heman qadê têne dîtin. We are exposing a huge Em qarekî pir mezin derdixin holê ji sedsala yekê ya piştî Mesîh İsa dema ku Mesîh İsa û Meryema Majdalî li vir e û perestgeha li Orşelîmê dixebite. Ev dîrokekî pir zelal û eşkelî ye. Ev bû kolandinek ya pir girîng û balkêş. Wê demê dua û kurbandayiyên cûhuyan li perestgeha Orşelîmê de hatin kirin. Sinagogên heremî jî mîna van her duyên ku hatine kişf kirin, bo kombûnên civatê û xwendina İncîlê de hatin bikaranîn. We are standing on a synagogue 2000 years ago. Em niha li ser sinagogekê ji 2000 salan berê radivestin. Sertekiliya cihûyên li vir ya bi perestgehê Orşelîmê re gelek agahiyên nû dame û kevir bixwe ku bê hempa û bedev e, ev ji Orşelîmê ji perestgehê bo cihûyên li vir civata Galilê hatiye anîn. Ev qadekî pir fereh e ku ji temamê bajarê kevnar ya ku bi navê Majdal tê zanîn pêk tê. Arkeolog hevcedarî bi dehan karkeranin ku bi baldarî kolandinê bikin. Piraniya karkeran Filîstîniyên ji kenara Rojavan e ku bi destûrnameyên taybet têne qadê. الشغل مليح الحمد لله يعني خباتا لێرە باشە شکر بۆ خودێ کارکەر هەنە کار هەیە و قەدەکە پڕ خۆشە. Li gor kanûnên İsraîl di vêberiya projeyên avakirinê lêkolîna arkeolojîk bê kirin. Gelek cihên girîng jî bi vî avayî hatine dîtin. û pisporên li vê heremê dixebitin hêvî dikin ku kişfên wan bêne parastin. יש כאן דילמה גדולה עכשיו. Niha hem ji bo kompanya rêyên İsraîlê û hem jî ji bo saziya antîk dubendiyek heye. Em jî hewl didin ku hikûmetê razî bikin û dest ji vê cihê arkeolojîk ya girîng bernede û plansaziya otobanê biguherîne. Herçend kevneşopî û nivîsên pîroz dibêjin ku Mesîh İsa li vê heremê mîzgînî daye jî arkeologan heya niha tiştekê ku rasterast behsa wî dike nedîtine. Hevdem hin dîrokzanên İncîlê bawer dikin ku ihtimaleke mezin heye ku Meryema Mejdelanî jî serdana vê sinagogê kiriye.